Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro pêncê meha cotmehê meha dehan e. Şemî ye dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Wezîrê Derve yê Êranê Abbas Iraqçî li Şamê li gel Serokê Sûriyê Beşar El Esed civiya û rewşa navçeyê gotûbêj kirin li kêleka Esed Wezîrê Derve yê Îranê li gel berpirsên din yên Sûriyê jî hevdîtin pêk anî. نوجه نداء الى الدعم في المجال الانساني وايضا الى الامم المتحده وايضا الى جميع المنظمات الطبيه والاغاثيه بالتدخل السريع. Heta niha bêhtirî 16,000 xelkê Sûrî û Libnanê ji ber şer reviyane û koçberî Rojavayê Kurdistanê bûne, piraniya wan li cem xizmên xwe dimînin. Xelkê Sûrê jî ji hatina koçberên Libnanî bêzar e. Çekdarên opozisyona Sûriyê li gundewarê Efrînê darên zeytûnan dişewitînin. Çekdaran herî dawiyê li gundê Qiriqgolê bi dehan darên zeytûnan şewitandine ji bo ku bikin komir. Hulya Avşar û Ciwan Haco wê bi hev re strana Dostim Dostim bi kurdî bêjin û bikin vîdyoklîp. Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Iraqçî û şandeke bilind ku li gel wî bû, li Şamê li gel Serokê Sûriyê Beşar el Esed civiyan. Ev yekemîn serdana Iraqçî ye ji bo Şamê weke Wezîrê Derve yê Îranê. Di civînê de behsa şerê Îsraîlê, Hemasê û Hizbullah hate kirin. Her wiha tekezî li ser pêwendiyên dîrokî û stratejîk di navbera Îranê û Sûriyê de jî kirin. Wezîrê Derve yê Îranê ji Beyrûtê çû Şamê. Iraqçî got, Ew şerê Îsraîlê naxwazin, lê eger Îsraîl êrişî wan bike, ew ê bêdeng nemînin û bersiva êrişên Îsraîlê bidin. Li Amûdê endamekî HSD'ê di encama êrişeke droneke Tirkiyê de canê xwe ji dest daye. Kesê ku canê xwe ji dest daye navê wî Salih Heysem Xelîl e lê weke Goran Amûdê dihate naskirin. Ew ji Amûdê bû û 19 salî bû. Ev jî dîmenên wî şervanê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ye ku ji aliyê droneke Tirkiyê ve jiyana xwe ji dest da. Çekdarên opozisyona Sûriyê li gundewarê Efrînê darên zeytûnan dişewitînin. Mafnas û çalakvanê sivîl Îbrahîm Şêxo ku bi xwe xelkê Efrînê ye û li Şehba dimîne, ji Rûdawê re got, Çekdaran Enqest bi qest agir berdane daristan û darên zeytûnan li navçeya Çiyayê Hawarê li nahiya Bilbilê, bi taybetî jî li gundê Qirikgolê. Ji roja pêncşemê ve sê vê mehê 2024 çekdarên her du grûpên Hemzat û Sultan Mûrad agir berdabûne darzeytûnan û daristanên gundê Qirikgolê li nahiya Bilbilê. Îbrahîm Şêxo dibêje, Çekdaran agir berdane wan daran, dar şewitandine, weke komir li bazarên Efrîn û Idlibê difiroşin. Ew dar tevî ku cihekî weke kargeheke çêkirina komira daran jî li wê derê heye, lê dîsa jî çekdar diçin daran dişewitînin, dikin komir û dibin li Efrîn û li Idlibê û li gelek cihên din difiroşin. Roj bi roj koçberên Sûrî yên li Libnanê li gel hejmareke xelkê Libnanî ji ber şerê di navbera Îsraîl û Hizbullah de reviyan Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser. Beşekî ji wan. li cem xizmên xwe, li cem mirovên xwe dimînin, beşekî din jî li kampan hatine bicîkirin. Hevseroka Navenda Karûbarên Civakî Naîme Mihemed dibêje, ew rastî rewşeke awarte hatine û bang li rêkxistinên navdewletî dike ku alîkariya wan bikin ji bo ku bikaribin pêwîstiyên wan koçberan pêk bînin. Heta niha Bêhtirî 16,000 xelkê Sûrî û xelkê Libnanê ji Libnanê reviyane û berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî. Roj bi roj hejmara kesên vegeriyayî ji Libnanê bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê bêhtir dibe. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser, beşek ji kesên vegeriyayî li cem kesûkarên xwe bi cih dibin û beşek ji wan jî vedigerin malên xwe. Lê beşek ji wan li nav kampan têne bicihkirin û xizmetguzariyên pêwîst ji wan re têne pêşkêşkirin. Rewşeke awarte li herêmê çêbûye û em banga xwe aresteyî wan rêxistinan dikin ku di warê mirovî de alîkar in. Her wiha aresteyî Neteweyên Yekbûyî û hemû rêxistinên bijîşkî û yên hewarçûnê dikin da destwerdaneke bi lez û awarte Di vê rewşa awarte de bikin di vê krîzê de li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser a taybet bi karûbarên kesên vegeriyayî ji Libnanê ragihandiye ku heta roja Şemiyê pêncê Cotmeha 2024 an 16,243 kesên Sûrî û Libnanî gihiştine herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê. Ji wê hejmarê 5617 mêr in, 5304 jin in, 5289 zarok in, 33 welatiyên Lubnanî ne û 11 cenaze. Ji bo hêsankirina rêkarên vegera xelkê, Rêveberiya Xweser ragihandiye ku wê li Beyrûtê şaneyek xistiye kar û li bakur rojhilatê Sûriyê jî şaneyek xistiye kar û deriyên wê herêmê li ber derbasbûna xelkên vegeriyayî vekirî hiştine. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Her di derbara yanî derbarê hatina Sûrî û Libnaniyan de ji bo Sûriyê ku ji ber rewşa şer û kuştinê direvin, beşekî ji xelkê Sûriyê dibêjin, beşek ji xelkê Sûriyê dibêjin rewşa aborî ya welatê wan ji xwe têkçûye, ji xwe xerab bûye, bi hatina wan koçberên Libnanî hîn xerabtir dibe. Şîrovekarê siyasî Mihemed Omerî got bi hatina koçberan ji Libnanê gelek pêwîstiyên jiyanê nayên peydakirin, ji bo wan koçberan Sûriyê li ser kuştina Hesen Nasrallah jî sê rojan şîn girêdaye. Bi sedema cenga li Lubnanê û êrişên Îsraîlê li ser wî welatî ziyan gihiştiye navxweya Sûriyê. Sedema wê yekê jî ew e ku rojane bi hezaran xelk ji ber cenga li Lubnanê derbasî Sûriyê dibin. Bi gotina hin şirovekarên siyasî yên Sûrî, ev yek di demekê de ye ku berê jî Sûriye li jêr dorpêçeke aboriya zehmet e û bi sedema vê rewşê nirxên pêdawîstiyên jiyana rojane bilind dibin. Gelek bandora aborî li ser Sûriyê heye û bi taybetî Sûriye ji ber dorpêça aborî dinale û hatina pêlên penaber û koçberan bo nav Sûriyê wê bihêle ku pêdawîstiyên sereke kêm bin. Di vê çarçoveyê de her wiha metirsiyên ewlehî hene. Îsraîl derbasbûna koçberan dike behane ji bo navxweya Sûriyê bike armanc, li jêr tiştê ku ew nav lê dike, vedizîn û derbasbûna endamên Hizbullah û çekan bo nav Lubnanê. Di êrîşên Îsraîlê de li Sûriyê ziyan gihiştiye avahî, otomobîl û gelek navendan. Bêhtir jî ziyan gihiştiye aboriya wî welatî. Mûşekek bi awayekî metirsîdar ket. Piştre mûşekeke din li aliyê rojavayê parkê ket. Çend firoşyarên bê guneh birîndar bûn û çend jî hatin kuştin. 29 Îlûna 2024 an heta dema sê rojan Sûriyê li ser mirina Hesen Nesrullah şîn girêdabû ku ew di roja 27 Îlûna 2024 a de di êrîşeke Îsraîlê de hatibû kuştin. Koçberekî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ye lê li Duhokê dimîne, karker e, dibêje ew karê siwaxê dike. Lê karê wî gelek zehmet e. Her roj kar tune. Heftê du sê caran kar ji xwe re dibîne. Ew koçber dibêje xelkê Dihokê gelekî qedr û qîmeta wan dizanin. Yanî ji muamela Dihokiyan razî ye. Lê roja ku kar bi dest nekeve halê wî gelekî xerab e. Zêde qezenc nake, ji bo metreyek çargoşe ji xwe re hesab bikin 2500 dînarên Iraqî distîne. Gelekî kêm e. Dibêje edalet tune ye. Karkerên ku ji Tirkiyê ji tên ji bo metreyekê pênc dolarên Amerîkî distînin. Hinek caran jî ew karê xwe didin wan yanî muqawilê ku kar dide wan li ser milê karkerên Rojavayê Kurdistanê qezenc dike. Xwedê mitre şixul dikin. Çend ye mitir? Mitir du nîva ye. Du nîva. Na wala em carna gotre digirin meselen bilind bê em bêjin meselen milyonekî, milyonek û du seda. Yanî wextê ser kemiya wê dimînê ka çend e. Wextê carna em çar roja çin, carna em sê roja çin. Yanî her roj bi xwe nîne. Bes yanî hefteyê de di sê roja em çine şû. Xwedê na welayî baş in, xwedê xelkê Dihokê, xwedê qedrê me digirin û em jî şoxlê xwe dikin. Camê re tu kêşê me nîne na. Carna jî ew şixulê xwe didine me ewna mesela mitre mitrê biha digirin. Ew bice didine me ew bêhtir feydê dikin. Em do nîve şixul dikin mitro ewna belkî 5 dolara digirin ji xwe re. Ê ew didine me bice em çin cema şixul dikin mitra. Ew ew şerîkê digirin ew dine me vêce. Wekî miqawilî ser ser hesabê me dikin. Roja 28 meha derbasbûyî meha nihan li bajarê Borg li nêzîkî Magdeburg li Almanya Kurdekî ji Efrînê li kolanê ziqaqê hatibû kuştin. Navê wî Mihemed Elî bû. Ebû Yezen jî weke wî navî jî dihate naskirin. 45 salî bû, terzî bû, bavê zarokeke şeş mehî bû. Ev 15 sal bûn ew li Almanya dima. Îro li ji bo şermezarkirina kuştina wî û negirtina kujer li pêşiya dikana ku wî tê de kar dikir çalakiyek çêbûye. Ev dîmenên çalakiyê ne. Dîmen ji me re hatine şandin û tê de birayê wî diaxife. Ev jî xelkê wî ne, dostên wî ne, kesên ku wî nas dikin û nas nakin jî li pêşiya dikana wî li bajarê Borg kom bûne û kuştina wî şermezar dikin. Ji hêzên emnî yên Almanya jî dixwazin ku kujer bigirin. Di çalakiyê de ku hûn dibînin Mihemed Elî hatibû kuştin, li pêşiya dikana wî ev çalakî çêbûye. Ji xelkê hevalê wî ne, dostê wî ne tê de hazir bûne. Birayê Mihemed Ebdulqadir bi riya Rûdawê bang li hikûmeta Almanya dike ku kujeran bigirin û kujeran jî mehkeme bikin. Birayê me hotî kuştin yenê şehîd hero. Em nizanin kê kuştî, em nizanin kîjan cî hatayê, em nikanin yenê bi kesî re bibên kî kî ye va vê vê boyerê re bîne. Ew kesê pê re bûye helbet hikûmetê Almanya hikûmetkî qanûnî ye û li ser wê esasê jî em ê hurmet kin qanûnê Almanya û em baweriyê me jî bi hikûmetê Almanya heye. Wê kanibê vê mucrimno derxin li ser alemê gîro xeber din gi kîn hev îcro ê gi vê koro kirine. Me dihû biroyê xwe çû honî hot bi rostî îşeko me bêtir mezin bû. Doxa me dî cî heft kîlo li conê wî heye jê yek destê wî teqrîben hindik moyî qut bê. Yanê ê gi hotine vê vê kuştino kirine ne însanî tebîî ne. Însanî bi şeklekî am mucrim nî, xeter in li ser me Kurdo berîgî û xeter in li ser welatê Almanya jî. Yanî xeter in li ser li ser me giya. Ji ber wê jî dewletê jî soz da me. Got em ê van bigirin û em ê vano jî bidin mehkemê û em ê xeberê jî bidin we yanî dema ku em van bigirin em ê xeberê bidin we. Lê heta niha meelesef în tişt negihîştî me. Ez layê xaltîkê me ez çar sal ez wî ji wî re ez wî bi hev re bûn. Ez însankî wî rind nas dikim. Mişkilê xwe bi kesî re tune bû. Xelk û alemê gî jê hez dikir. Wî ji xelkê hez dikir. Hariya gî dikir, der dikir. Teba hetana ku gî ji me pirs dikin mişkile çi ye, cerîme çi ye der em tiştekî nizanin. Kî kî pişt vê cerîmê ye em hetana ku em nizanin. Em her wextê tedama vê re sekinîne. Ji bo hikûmetê Almanya meselen heqê wî hinda nebe yanî.